Jinên hêja, hevalên birûmet, gelê me hêja. Pîroz be heştê Adarê li tevahî jinan, jinên Kurd, Bakur Rojhilatê Sûrî, tevahî jinên cîhanê. Îro li Bakur Rojhilatê Sûrî em merheleke dîrokî jiyan dikin. Merheleke serdemeke çarenûsê em jiyan dikin. Her gavek, her gotinek, her xebatek tê wata tekoşîneke diyarkirina pêşerojê ye. Pêşerojeke demdirêj. Ji bo wê jî îro heger em li vê meydanê kom bûne û bi vê şêwazî heştê Adarê em pîroz dikin, ev bi tekoşîna û fedekariya bi deh hezaran însanê ku mirovê ku him jiyana xwe di oxira vê de Jiyana xwe ji dest dane, him jî ê ku heya bi niha di çepera de ne, li ser lingan e, li qadan e, li zîndanan e, ji bo vê rojê, ji bo pêşerojê hê jî tekoşîna xwe berdewam dikin. Ji bona vê em tevahî jinên tekoşer bi dilgermî silav dikin û hurmeta xwe li beramber şehîdan diyar dikin, bejna xwe ditewînin. Gelê Kobaneyê hêja, jinên bi rûmet, me gelek rojên zehmet derbas kirin. Wek gelê Kurd û îro wek gelên Rojhilata Navîn bi giştî em gelek rojên zehmet re derbas dibin. Ji nû de çarenûs û pêşeroja Rojhilata Navîn tê diyarkirin. Di nava vê planan de hêzên navdewletî hene, hêzên herêmî hene. Carek din di vê demê de bi taybet ez dikarim bêjim nêrîna gelan û îrada gelên Rojhilata Navîn gelek girîng e. Heger ku Çarenûsa herêmê tê diyarkirin, dibe ku civak, gel pir bi xurtahî, bi hêz, bi zanebûn îrada xwe nîşan bidin. Kurd îro pêşengtiya vê îradê dikin. Mixabin îro li vê derê em kom bûne ji bo ku vê rojê bi bîr bînin, asta tekoşîna xwe bilind bikin. Li hinek herêmên Sûrî yê din qirkirin çêdibin. Jin, zarok di êrîşan de qirkirinê re derbas dibin. Evana dibe ku em wek jin çarenûsa jinan li ku der dibe bila bibe wek hev bibînin. Dixwaze li Idlibê bê, dixwaze li Efrînê bê, dixwaze li Şamê bê, dixwaze li Latqiyê bê, Dixwaze li Helebê be, li Hesekê be, li Reqayê be, li Dêrê be, li Der'ayê be, li Swêda be, li her deverê Sûrî jinek li kur dibe bila bibe, em wekû xwe lê mêze dikin. Ew jina ku îro li bajarên Latqiyê, û bajarên din rû bi rûyî kuştinê tên, em wana dihesin ku wek ku em tên kuştin. Jinên li Swêda. Ku rû bi rûyî zextê tên wek ku em rû bi rûyî zextê tên. Li Idlibê wiha we li bajarên Sûriyê yê din tevayî. Ji bo wê jî doza jina yek e li ku der dibe bila bibe. Li ku der deverê dinyayê dibe. Bila bibe çarenûsa jinan yek e. Ferq û cudahî tê tune ye. Ji bo wê jî gava ku li vê qadê em dengê xwe bilind dikin, em dibin dengê jinên Sûrî tevayî. Heştê Adarê li Amerîkayê dest pê kir. Îro dinya jinên dinyayê tev vê rojê wek rojeke têkoşîn û berxwedanê ji bo xwe dibînin. Ji bo wê jî em wek jinên Sûrî divê ku çarenûsa jinan hemiya wek hev bigirin dest û em piştgir bin. Jinên me li vê derê, jinên ciwan yê ku di çepere de li ber xwe dan, şehîd ketin, ew ji bo jinan tevahî rabûbûn ser piya û ketin eniyên berxwedanê. Li dijî tundrewiya DAIŞ, li dijî desthilatdarî, li dijî zordariya sîstema desthilatdar jinan tekoşîna xwe kirin. Îro di qadên hiqûqî de, di qadên siyasetê de, di qadên çandê de, di qadên aboriyê de, di hemî qadan de jin tekoşîna xwe berdewam dike û dibê berdewam bike. Her rojek ji jiyanê rojeke tekoşînê ye. Cotariyek bîle. Ji bo ku roja xwe, pariya jiyana xwe peyda bike di nava tekoşînekî rojana de ye. Her jinek ji bo ku zarokê xwe xwedî bike, bike pêş xwedî pêşeroj, her roj di nava tekoşînekî dûmdirêj de ye. Ji bo vê jî di asta her kesayetekî de, asta her malbetekî de, asta her civakekî de, asta her welatekî de dibe ku ev tekoşîna berdewam bibe. Û bi rastî jî ji bo ku em karibin Rojhilateke Navîn a aram ava bikin, dibe ku di Sûrî de welatekî aram, welatekî jê tê de jin azad, welatekî mêr û jin wek hev tê de xwedî maf in, xwedî rol in, xwedî yek deng in ava bibe. Sûriyeke nenavendî, Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke pirrengî dibe ava bibe. Wê kî ava bike vê Sûriye? Civaka Sûrî, gelê Sûrî bi lihevkirina navbera jinan de, îtîfaqa gelan de di hundirê Sûrî de ji hevdu re piştgir bûyîn esas e ji bo avakirina vê Sûriyê. Ji derve de mudaxelên gelek giran li ser welatê me Sûrî heye. Ev mudaxele alîkî dibêjin divê yek reng bê. Dixwaze bi yek partî be, dixwaze bi yek ol be. Dixwazin bi yek dengî, bi yek rengî Sûriya nû ava bikin. Lê em vê dibêjin. Sûriya nû, Sûriya renglîbûna civaka Sûrî ye. Kurd, Ereb, Suryan, Turkmen, Ermenî, Çerkez, Druzî, Elewî, Sunnî, her kes. Sûrî a hemî gela ye, a hemî netewe ye, a hemî taîfa ye. Îro dixwazin renglîbûna civaka Sûrî bikin sedemê. pirsgirêkan bikin sedemê şeran. Em li dijî van siyasetan serî hildidin. Em dibêjin na ji şerê taîfî re, na ji şerê birakujî re, na ji şerê navxweyî re, na ji kuştina hevan hev re. Dengên zêde bilind dibin wek ku Qesedê bûye sedemê şerê ku îro li Latqiyê, Banyas, wan de re tên meşandin bi zanebûn. Hinek aliyên ku dixwazin tohmetê bê sebeb her daîm Qesedê Kurd wek ku her tim sûcdar in nîşan bidin, em ji wan re dibêjin ev siyasetên we êdî riziyan e. Qesedê ji bo pêşeroja Sûrî tekuşîneke bêhempa da meşandin û heya niha jî dimeşîne. Qesedê ji bo yekbûna axa Sûrî, ji bo Sûriyeke demokratîk, ji bo Sûriyeke nenavendî tekuşîna xwe daye meşandin û wê bi dewam jî bike. Ji bo wê jî ev tuhmeta ku her daîm davêjin ser Kurdan, davêjin ser Qesedê, ser pêkhateyên herêma Bakur Rojhilatî Sûrî bi Ereb û Suryan û Turkmenê wê ve, em dibêjin ev tuhmetên we vala û pûç in. Îro eger Qesedê nebe, Sûriye tev dibe. Golê xwînê wê bibe qadeke ku hemû hêzên navdewletî li ser bikevin nava hevdu de, bikevin şerê giran û fedakariya wê yan jî ê ku bibe qurbaniya van şera gelê Sûrî bi xwe ye. Ji bo ku em nebin qurbanî, dibe ku gelê Sûrî tev li beramber van siyasetan dengê xwe bilind bike. Bê tirs, Elewî, Sunnî, Durizî, Musulman, Xiristiyan, her kesek, Kurd, Ereb, Turkmen, Suryen, Ermenî, her kes bê tirs dibê vê dengê xwe bilind bike û bêje ku em ê bi rengê xwe jiyan bikin di nava Sûriyeke hevgirtî. Di nava Sûriyeke demokratîk de, di nava Sûriyeke nenavendî de bi rêvebiriyên xweser ve em ê bijîn. Ev e tercîha me. Dervî wê tiştê ku li me tê ferzkirin hevdu kuştin in. Tiştê ku tê ferzkirin tunekirin in, qirkirin in. Dixwazim bêjim ku gelê Sûrî nikare li hevdu bike, nikare îtîfaq bike, ji bo wê jî pêwîst e ku her daîm hinek li ser serê wan hebin ji bo ku ji wan re bêjin vê bike, vê neke. Em jî ji wan re dibêjin em dikarin xwe îdare bikin. Em karin dostaniyê baş jî bikin. Em karin bi welatê cîranan re aramiyê bikin, aşîtiyê bikin. Em bi qasî vê biryarê ne. Ji bo wê jî ji dewleta Tirkiyê re jî em dibêjin, ji welatên cîranê Sûriyê hemiya re jî em dibêjin. Me bihêlin em karin pirsgirêkê xwe çareser bikin. Gaveke aşîtî li Tirkiyê dest pê bû, em bi hêvî ne ku bigihîne serî. Em bi hêvî ne ku ev bibe sedema aştiyeke Rojhilata Navîn. Ji bo wê jî ji rayedarên Tirkiyê re em dibêjin, Destê ku dirêjî aşîtiyê bûye wê destî li hewa nehêlin. Fermo çareser bikin pirsgirêkê û em were. Ji bo rayedarên Sûriyê em dibêjin, bi vê rêbazê tundrew, hişk, bi sîleh, bi ser nerazîbûna de çûyîn tê wata qirkirinê. Dibe ku diyaloga hundirîn xurt bê meşandin. Destê me ji diyalogê re vekiriye. Dibêjin aştiya hundirîn a Sûrî bi rengê weke dayîna. beramber hevdu bisekinin. Tercîha me ne ev e. Em ji xwe bawer in, îrada me heye, em dikarin vana li pêş bixînin. Ji bo vê di va rîja roja pîroz de ku her jinek bûye qurbaniya şeran, em bi minet wan jinan bi bîr tînin, jinên ku bi tundrewiyê, bi rêbazên unif yên tundrew di hundirê malbatan de, li kolanan jiyana xwe ji dest dane, em ji van rêbaza re jî dibêjin bes e. Jinek, mêrek ji bo bi hevdu re jiyan bikin, dibê azad bin, dibê hevdu hurmet bikin, dibê hevdu nas bikin, hevdu bibînin, îrade hevdu nas bikin. Ji dervî wê jiyana koletî heye di hundirê malbetê de, di civakê de. Ji bo vê jî heştê Adarê roja tekoşîna li dijî tundrewî, roja tekoşîna ji bo mafgirtinê, roja tekoşîna ji bo azadî her dem, her sal ne tenê rojek di dîrokê de, di salê de her roj em bikin roja tekoşînê, roja berxwedanê, roja tekoşîna ji bo wekheviya jin û mêr. Em li ser vê esasî îrada ku jina heya bi niha nîşan dane em hurmet dikin û em bi rêzdarî, bi hezkirin jinan teva hembêz dikin û em dibêjin ji hevdu hez bikin, bi hevdu re bin, ji hev re piştgir bin da ku em karibin jiyana xwe ya nû em ava bikin. Û li ser vê esasî em car din ji bo Rêberê Aşîtiyê Rêber Apo silavê xwe dişînin û em dibêjin tekoşîna ku te bi rê ve bir vala neçûye, wê encam bigire, heya niha encam girtiye, wê pêşerojê de jî encam bigire, em bi viya 100% bi bawer in, em li pişt de nin. Gavên aştiyê ku bê avêtin, em pêran e li ser esasî jiyaneke bi rûmet û azad, demokratîk, hemû civak em amade ne bi hevdu re jiyan bikin, jiyana xwe ava bikin. Gelek spas, bijî jiyana azad, jin jiyana azadî.